alemin ve salatu ve selam ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Bînerê xoştivî, Musulmanê ezîz. Li ser rewştekî axivîn, ev rewş dihe çêl dev bitin û karî pê biketin yê xirab e. Dê zerareke mezin li dînê xwe û li dinya xwe bînitin. Çunkî Îmamê Elî razî bîne Xwedê Teala lê bitin. Bi destpêka vî sêfetê xirab dînatî ye û dimahiya wî peşêmanî ye. Ew jî sêfetê xezebê ye. Ew ku em bêjinê esabatî, mirovekî esabî ye temî kar û gotin û kiryarê di xwe de. Zelamek tê de pêxemberê Xwedê silavê di Xwedê li ser bin. Bêjte ya Resûlullah tu nishetekê li min bike û yê kêm da ez bi xwe wergirim. Îna pêxemberê Xwedê silavê li ser min gotê la taxdab. Gotê esabî nebe mirovekê bênfireh be. Halê xezabê de Seytarê li ser xwe bike. Her vî kesî dubare kir got ya Resûlullah tu nishetekê li min bike yê kurt û ez fayde jî bînim da bi xwe muhafize kem û kar pê bikim. Her pêxemberî îslam gotê la texdab. Tu bexde Ebî Derda ê razîbîna Xwedê Teala lê bist eshabiyê pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin. Gotê ya Resûlullah tu karekî nîşa min bide ez pî karî biçime biheştê. Îna pêxemberî gotê, Erê gotê gelek nivêja bike, gelek roja bigire. Nexêr. Emir kir, La taxdab. Gotê, Esabî nebe. Mirovekî esabî bên teng nebe. Her dubare kir Ebî Derdayê got, Ya Resûlullah, tu karekî nîşa min bide û sîfetekî û rewiştekî nîşa min bide ez bikim, ez pê biçime biheştê. Pêxemberî emir kir, Silavet Xwedê li ser bin, La taxdab. Gotiye bên teng nebe, yê esebî nebe. Gelê bisilmana eke em hizra xwe bikeyn halê esebetê, sîfetê esebetê, rewiştê esebetê çend jin û mêr jêk vekirî ne. Talaq peyda biye sebebê xezebê û esebetê. Rewiştê esebetê çend mal jêk vekirîne, çend binemal jêk vekirîne, çend eşîret jêk vekirîne, çend hevalî nê çitî birayî nê jêk vekirîne. Çend mirovê di qencî gelek li te kirî, halê te yê esabetê we kiriye, tu ve hemiya pêş çav nebînî. Gelê bisilmana, Rebbil Alemînê gelek methê we kesayet kirîn. Ew kesêt wextê esabî dibin êk we esabî diketin. Lê boritin û emelê bi esabeta xwe neket. Rebbil Alemîn emir ket we îzâ gazibû hum yagfirûn. Wextê bên teng dibin ew lî kesî diborit ew ê wî bên teng dikin. Hersa Rebbil Alemîn methê we kesa diketin, ew kesêt qurîçkêt xezebê û bên tengiya xwe û esabeta xwe dat'êrin kar pê nediketin. Wel kazîmînel gayz ev ê qurîçka dat'êrin û kar pê nekin. Rebbil Alemîn methê we kesa diket, ev ê li we kesa diborit, ev kesêt wî aciz diket. Wel afîne anîn nas ev ê ku li xelkî diborin. Gelê bisilmana Ev her sê sifetê te def mirovê hebin dê karê dê sifetê îhsanetê def mirov peyda bit. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dê Xwedê Teala heşwî kesî ket yê ev kare el def wî. Gelê bisilmana pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê ser bin. Emir diketin ne ew kesê bi hêz û quwet û mêr çak e û yê faris e û yê pelewan e ew ê ku her kesekê neşêt gel baxivit her axiftina wî ye. Hêz û quwet neşêt ku ev e xulêkdankê û hêz û quwetê şerê bişê de ev e ne ku yê pelewan e û yê faris e û yê şuca e. Nexêr. Gotî ew e, Innema şedîdu lezî yemliku nefsehu indel xedeb. Mirovê bi hêz û quwet, yê faris û yê şuca û yê pelewan ew e, wextê wextê bên teng bit û esabî dibit şêt seyterê li ser esabeta xwe biket. Gelê bisilmana Rebbil Alemin Qur'ana pîroz de emir diketin. Berî em çên Qur'ana pîroz dambîn ew kesekê seyterê ser vê esabetê biket. Dijminê wî diştî birayî bo lê êt. Dê nerm û helîm bit û dê dijminê wî bo şikêtin û dê bi ser kevit. Rebbil Alemin Qur'ana pîroz de emir diketin îdfa billeti hiye ehsen. Fe izellezî beyneke ve beynehu edawetun keennehu weliyyun hamîm ve la yulaqqaha illellezîne saberu ve la yulaqqaha illa zu hazzin azîm. Aha ve gelê bisilmana êgî karekê xirab tu esabî kirî tu qencekê li muqabilî wî bike. Axifnaka xelet got tu axifnaka baş muqabilî wî bêje. Karekê xirab beramberî te kir tu karekê baş beramberî wî bike. Rebbil Alemin emir ketin dê dijminê wî bo wî nerm û helîm bit û ête xêra wî da û dê serkevitin li dinya xwe jî û li axireta xwe. Gelê bisilmana de em dest qisetekî bikeyn. Wexta em behsê exlaqa bikeyn, Pêxemberê Xwedê silavet xwe li ser bin Xudanê exlaqî ye. Çunke Rebbil Alemîn Rebbil Alemînê emir kirî gotî we inneke le ala xuluqin azîm. Heke em behsê terbiyetê bikeyn, terbiyeta baş, Pêxemberê Xwedê ye silavet xwe ser bin mamostayê terbiyetê. Pêxemberê Xwedê silavet xwe li ser bin carekê malê lêk vediketin êkê E'rabî têt dîwanê şeq diket û diçe ser Pêxemberî silavet xwe ser bin bêjte ya Muhammed zêde bide min. Eva tu deye min têra min naketin. Wisa bi esabet û bi reqa dibêje Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin pê dikete kenî. Digir nijitin û dibêjtê Gotê ya Muhammed ev mala ne malê te û malê babê te ye. Zêde bide min da têra min biketin. Wextê pêxember girnê jî ev kar piştî ev axivin dikirê jê derketîn yê necan û ev rewiştê necan. Îna Umerê kurê Xettabî herokê etal ser vê hedîsê zêde diketin bêjitin. Umerê rastiyayî bû gotê ya Resulullah tu izna min bide. Da ez serê vê erabê firînim evel heddê xwe derbas bû. Îna gotê ya Umer Gotî mirovê maf hey, axiftina xwe ya hey, ew rast dibêjit, malê min û mala malê babê min hîne, heqê wî ye. Ew dê axivit û xudanê mafî heqê xwe ye hey. Gelê bisilmana da qiseteke dê bêjin û bi dimahîk bînîn. Ew qiset kî ye? Xelîfê bisilmana. Umerê kurê Ebdilezîzî, razîbîna Xwedê Teala li wî bit û li hemî eshabiya û hejêkerê eshabiya û bisilmana bin. Neqlekî derdikevitin. Da sehketa re'iyeta xwe û şe'ba xwe ka halê we û aborê we û îqtîsadê we û emna we û îstîqrara we ya çawa ne. Çin şurtiyekê digel heresekê digel xelîfey daxilî mizgeftekê dibin, ev mizgefte jî tarî ye. Umer çitin mirovekê dihilingivit. Ev mirove nizan teve Umer e. Wextê hişyar dibitin, bid matiyê matiyê korey. Matiyê korey. Umerî gotin nexêr ez ê kore nînim. Ev şurtiyê digel wî Dest da ew xwe da qutetin gotê nexêr gotê rastekê be. Pisyarek ji min kir min caba wî da. Gote min gote matî korê min got ez ê kore nînim. Gelê Bislimana da em bexdeynê Xudanê te rewişt û exlaqa. Ev ê divê ser kevin. Heke vê gave eve êkê dinyayê bit Xudan hêzekê dinyayê bitin. Pê çêbiyekê dinyayê bitin. Mirovek bêjtê matî korey ew dê hosa caba wî det. An dê bêjtê dê bigire û tezîb de û sicin ke û dê îhana wî ket nexêr. Heke êkê mezin, mesûlê dinyayê ku pêxemberê Xwedê silav ser bin, merteba pêxemberî hebit, sulta pêxemberî li dinyayê hebitin, êk bêjtê têra min bide min, ev male ne malê te û babê te ye. Erê çawa caba wî detin û pêxemberî çawa caba wî silav ser bin. Gelê bisilmana law pêxemberî emir kir, silavê xwe ser bin, la taghdab welekel cenne. Mirovekê xwe esabî nebe, tu dê çe biheştê. Û heke tu esabî bî, wellahî tu dê mala xwe xirab key. Dê aîlê xwe xirab key. Te çu heval nabin, te çu hecêker nabin, te çu piştevan nabin, tu ser nakevî ne li dinya xwe ne li axireta xwe. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala vê rewiştê xirab ji me bi dûr bêxit û Xwedê rewiştê bênfirehî û sebrê def me peyda ket û bi rizqê me biket. Amîn, amîn ya Rebbil Alemîn.